Êdî gelek in ew hunermend û ew hunerdostên ku ji bilî li her çar parçeyên Kurdistanê gelek in ev ê ji derve jî ev rûke berê xwe dayîne Dihokê û çend roj in ji taybetî jî demekê dirêj e jî haziriya heta bo fîstevala Dihokiya êdî çi çi navekê ez bijim dîlan e, govend e, sema ye lê bi rastî jî navê êdî sema ye êdî em ê her semayê biçîn. Hunermendekê ezîz ku çi dibit demekê dirêj bit. Ji bo fîstevalên wisa me nedî dibit. Ev sala bi xweşhalî ve me ew jî dît, me guhdariya dengê wî kir, çendîn stranê taybet jî bi dengê xwe yê çiyayî jî pêşkêş kirin û xweşhalî ve nûke jî di gel me de ye. Hunermendê ezîz Hesen Şerîf. Mamosta tu gelek gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Her bijî. Destê te xweş bin eva we pêşkêş kirî. Spas. Û gelek memnûn ku nûke jî di gel me de ne. Her bijît. Her bijît. Renge serdemekî xewnek bi tiştekê wisa mane, fîstevalek ji bo Semayê li Dihokê. Li nûke me dît. Bes we çawa dît? Baş bî li dîf asta pêtivî bî yan jî hêjta maye? Berî her tiştekî silav û rêz bo temaşevan û guhdar û bînerêt 24 û bo vê derfetê dîsa em peyam û hezkirina xwe bigehînine gelê xwe. Sema ew festîvale bi xwe dergehekê parastina çand û kultura Kurd û Kurdistanê ye ku li ber talanê ku di gelek peyama da me got jî bo min xewneke bi rastî eger ku bijîn li ser astê nav netewî belkî hindek bes bi piratiya xwe ve yanî geleka têra tijî bo min ew xewn bû ku vê festîvalê vê organîzê şayîne ji hemî beşê di Kurdistanê bê cidahî wisa ciwan hemî Kurda vê rengê stran û dîlan û sema vêrê kom bikin bo min wek xewnekê bû bi rastî. Yanî tiştekî gelekî baş bû, gelek gelekî baş bû. Belkî her karekê di hemî dinyayê jî bikin. Kêm û kasiyê teyn, bes kêm û kasiyê di berî nehet ahinga da, cihê dî da me dîtin, vêrê zêde ez wan nabînim. Gelek baştir e û em daxwaza serketinê dikeyn. Wekî te stranên xwe pêşkêş kirîn û hîn ser sehnê keyfa me zêde hat. Wî dengê çiyayî çi gelek jara heq xelkê me hez kir dibêjin dengê hunermend Hesen Şerîfî dengê çiyayî ye. Bo dibêjin çiyayî nizan. Nizan. Derta çi xweştir e dengê çiyayî yan jî hema A ew hinde tiştê yê esaleta resenetiya çiyayê heyî hindek tiştê navdeng û ewên min de heyîn wisa rast e. Hestê te çawa bî? Hestê min hestê min hestekê cida bû berî her tiştekî hindek kompozitorê di gelekî tu mezinên muzîka Kurdî berhimberî me dirêniştî bûn. Seydayê Dilşan Mehmed Seîd, Enwer Qeredaxî, Stranbêjê dî, Mamosta Neşim navê ku hemiya bêjim Nasir Rezazî, Ciwan Haco, Mikaîl Aslan û gelek nivê sevanê di gelekî têja lêkolînerê têja li ser çanda Kurdî, li ser edebiyata Kurdî berhimberîn bûn. Bo min tiştekî gelek ew gelek cidahî bû û ew konsepta repertuara ku me çêkirî me diviya bo mêvanê xwe yê ezîzê birayên me ji beşê dî hatîn vê van stranê konsepta devera me ya Behdîna bi taybetî û li vê sêkujiya Botan û Culemêrgê û Behdîna vêrê em nîşa bideyin. Zêdetir ser wê me em rawistiya bûyîn. Bo me hestekî gelekî cida bû, gelek xweş bû. Ca ez çekê ji fîstevalê biçime nav du mahîk berhemê te û tanîrê û pêvedana nanî û pehtina nanî. Te wek kir êdî kiç berê xwe bidine tanîrê demek bî nedîtbî. Çawa bî ev tişt hate berhem? Bawer bike ev stran straneka ramana xwe da tiştekî kurdewarî ye. Peyvê tu kurdewarî ye. Hema gava te got tanîr, tanûr bi xwe bêhna nanî tê te te, bîra gunda tê te te. Bêhna xanim û û rûy û rûmetê ciwanê jinê di kurda tê te bîra mirovî. Ji bo xizmeta pêşvebirina êk ya strana kurdî û zêdetir jî bo vîna xelkî ku li kulturê xwe bizivirin min a gotî zêdetir. Ji bo hindê min hez kir hemî bi zanebûn me çêkirin bi rastî. Stran jî helbet awaz û teksta wê jî kekê helbestvan Ehmed Îbrahîm û dîsa ve jî dêtaliyê tu yê cida yê teyn hîr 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 katiyê tu yê ku me çêkirîn. Tiştê ku me viyay ji xeyala me baştir jî bû. Gelek baş Gelek baş bû. Keyfa kiça zêde hat. Gelekî baş bû. El miletê xwe pîroz dikem. He jî wî kulturê xwe ne. Çimku kulturê me, çanda me geleka dewlemend e. Ji aliyê gunda me divêt hemî gava xewn û xeyala min e piştî azadiya Kurdistanê. Berî her tiştekî ya ku min viya ba hinde tişt wan nehatîne. Min viya ba gund şîn biban paşê hatibane di bajar re da. Min neviya bajar bilind biban paş çûbane gunda. Kengî were tu neçûye gundî? Gundî ez bo wê klîpê ez ber gundê xwe kêste raçûm, ez nav gundê me yê di vêrê pişta Dihokê raçûm, devera me hemiyê min dîtin. Herorê dîsa ve spasiyeka mezin bi wan ku gundê xwe parastî û me li wêrê jî camêra ew cih da me me klîpa xwe lê çêkirî. Ev heyvek heyvûnî ve neçûne. E baş e, neş mêje ye. Ne ne neş mêje ez her çim. Xêra strana Tanîrvanê ye ew jî. Ne wala ya min ege ez Kurdistanê bim demêt min ê herî xweş ew in ku tenê ez hewa paqij bibînim, ez xwezayê bibînim, gunda bibînim. Hema ha niha ez ji bajêrê derkem çime pişta Dihokê bo min dinyayeka diye. Û vêja şiwêrê heta menteqên me gelekî xweş e. Rastî jî wisa çi cihê wekî gunda bi dest mirî nake mirov bêhna xwe lê vedin. Me hez kir jînbûn û şînbûn di gunda da bibît. Lê mixabin ew tiştê diyet. Weke ew şerê heyî jî li wan sinora êdî nemînin. Em hêvîdar in ew jî nemînin. Hêvîdar im her tişt çêbibît. Hêvîdar in, hêvîdar in. Keyfa me hat. Bes em hez kîn nizîk konsêrtek. Çi bername planeke konsêrteke heye ya? Belê belê ew ew tiştê me yê kesatî ne yê prîvat in. Helbet belê çarî meha gulanê me li vêrê şef ahengeka heye. Şef aheng çawa gelekî prîvat e ya zêdetir malbatî ye ji bo guhdarên me, hezkiriyên me ne ya giştî ye lê belkî cih wisa ne gelekê Ka giştî dê hebe di rêkê de? Giştî jî ez ez bawer im em ê li hîviya hindek tiştê di baş baştir. Helbet mirov tenê bi destê xwe neşê tişta organîze ket. Mesela ev festîval hende camê re siheta wan xweş yê ku a li ser astekê gelek bilind amade kirî me jî xwe di nav de dît. Semaker û govendên me jî xwe di nav de girt, xelkê me jî xwe di nav de dît. Lê ev ser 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 esasekê çawa bêjim binaxeyeka Kurdistanî ye ya international e ya gelêrî ya Kurdistanê ye. Lê tiştên me yê prîvat yê kesayetî em gelek ser rawestîn hinde tişt me yê dikirîn ev salê çûyîn serê salê Zaxo Duhoka me ya xweş dibî li Hewlêrê Silêmaniyê eger ku organîze bû pêk bên em şên me divêt xizmeta gelê xwe miletê xwe her cihekî bikin. Ez bawer dikim ew jî her wet hêlet genç maşallah. Ma ne? Erê. Şeva eşqa min dirêj bû ez ê hêviya te me yarê Kengî dê hêj vê wexerê Da xweş bikey vê buharê Şeva eşqa min dirêj bû. Ev denge her bimîne. Tu sax bî. Keyfa me gelek gelek hat. Gelek spas bo te. Sax bin. Spas bo dema we. Spas bo dema we û bînerê têja û serketinê bo hemî organîze û televîzyon û gelê xwe dixwazim. Herdem em li hîva berhemên xweş în. Dengê çiyayî. Mamosta Hesen Şerîf gelek gelek spas bo. Êdî vî awayî gel hunermend û kesên ezîz li Duhoka Dasinya û Duhoka Delal em gel wek berdewam în. Çavê we herdem ser Kurdistan 24 bi tu festîvala Duhokê êdî semayê ya berdewam e.